Qonaxa giring ku yekhelwêstî û yekrêziya Kurdî bûye Rojavayê Kurdistanê nava wî konferansê. Êdî dengvedaneke baş hebûye li nava xelkê Rojavayê Kurdistanê û aliyên siyasî pêngaveke baş bûye. Pêngava duê aya dê bi zehmettir be yan jî dê şiyayekê bi sanehîtir be ku têgehiştina di nêvbera Kurdan û Şama paytext û qonaxa veguhêza Sûriye. Vê mijarê digel berêz Silêman Oso endamê desteya serokatî ENKS'ê ji Qamişlo payekê rasta xwe dê digel me de be. Berêz Silêman gelek spas ku hûn digel me de. Ya giring bo Kurda hate rojevê de ku yek rêzî û yek helwestî bû. Lê ya duwê têgehiştina we digel Şamê hêviyek heye yan jî eva li destpêkê hatiye redkirin êdî dê li ser wê eqliyetê Ku ev a jî êmaje pê kirî eqliyeteke be'siyanî ye. Dê li ser wê berdewam bit Şam. Spas bi rastî yanî em spasiya miletê xwe dikin yanî ev yanî hudûd efalê ku li ser girêdana konferans a 26 mehê li dar ket yanî ev piştgêriya mezin ji Hemû yanî şerahê miletê Kurd di Kurdistana Sûriyê de her wiha piştgirî gelkî mezin ji etrafê Kurdistanî de û di pêşiya wan de cenabê Serok Mesûd Berzanî amadebûna nûnerê wî ev piştgirî gelekî mezin bû. Cara yekê ye ji ji di roja damezrandina yekemîn partî di Kurdistana Sûrî de konfranskî wiha bi hemû etrafên siyasî, saziyên civaka sivîl, hemû şerahê civaka me tê de amade ne û giş wek dibê îtîfaq dibin li ser yek helwestek kurdî, yek nerînek kurdî ji bo çareserkirina Pirsgirêka Kurd li Sûriye ji bo mafê miletê Kurd li Sûriye. Her wiha nerîna me ji pêşeroja Sûrî re yanî wek wek yanî ev yekîtî nerîna xwe ji pêşeroja Sûrî re dide xuyanî kirin bê wê bi çi rengî bi dewleta Sûrî divê çawa bi mafê hemû pêkhatiyan cî bi cî bibe dê Ev serkeftinek gelekî mezin e. Rastî jî yanî gelek deng tên me çi ji derve çi ji hundir dewletê dost û û heval yanî piştgirîkê didin li ser vê yekrêziya kurdî helwesta Kurdan. Berêz Silêman yanî min jî destpêkê got hemî dilxweş in. Bes nûke hîn çawa hizir kin? Ya bi zehmettir nûke li pêş ye, têgihiştina ya bi Şamê, yan ew dê bi sanehîtir bi şwê eva ku di navbeyna Kurda de hebûye? Hîn dê çawa teamulê digel wê Şamê bikin? Çikî nûke ew red dikin. Ew qebîl nakin. Me gavek me gavek yanî muhim yanî rada. Ev gava muhim çi ye? Ino me wek Kurd me Yanî dengê xwe kiriyek, me nerîna xwe kiriyek bi rengekî we yanî wek bi hevdûr e em dibên em bi vî rengî dibînin çareserkirina pirsgirêka Kurd li Sûriye di wê wilo çêbibe. Gava duyem a got em ê şandekê damezrênin û wê herin Şamê bi hemû yanî kesê têkildar taybet bi bi îdara Şamê re Rûniştina bikin, guftugoya bikin, doza miletê Kurd deynin ser masa Samê. Ême yanî gava du da ev e, di van rojên tê de em ê karibin vê şandê. Sihet xweş. Yanî heta nuke her axiftineke ne fermî be tu Şamê nayê te qebîl kirin. Eva şand hîn li gel aliyên din yên siyasî yên ku ji konferansî derketî wek berhem, her dema hîn çûna Şamê ewî wextî axiftina fermî ye. Hîn pêşbîniya çi dikin? An jî kengî hîn dê wî şandî pêk bînin hîn dê berev Şamê ve çin danûstandin gel rayedarên qonaxa veguhêza Sûriyê bikin? Em tu astengî tune ne yanî em mutefik in berê wê şanda me bi çi rengî be wê çend kesa be yanî em mutefik in yanî wek dibê mayî got em vê şandê bi nav bikin û têkiliya bi Şamê re bikin ji bona rê vekin ino em wan hevdû bibînin bi çi rengî em karibin bi hevdû re guftugoyê bikin. Mebesta min jî ew e kengî ew şande dê çi dikin? Madem rêkeftîn ew şand diyar e û endamên wê diyar in. Van rê kin ê gotên nêzîk wê ev şand yanî bê damezrandin û wê têkiliya bi Şamê re bikin. Ew nêzîkiye kengî ye? Çunkî ew çend sal bû jî me digot rêkeftina Kurda dê anî. Van rojê tê de hîn tehdîd nebûye yanî ya sibe ya du sibe ya sê sibe di van rojê tê de ev komîta a yanî tehdîrî lijna tehdîrî a ku konfrans yanî wek bê kar û barê konfrans tehdîr kir. Ev komîte têkiliya bi hev dûr bike û ji bona ku em civata çêkin bi çi rengî em Çend kes in? Ew şande çend kes in? Bersivek ji we re hatiye yan jî carê şam ya bêdeng e ka dê kengî mew'idek hebit? Teqdîra min wê nêzîkî neh kesa bin. Neh kes. Heta heya niha. Bê cudahî di nêvbera ENKS û PYD'ê de? Na na wê wê gelek partiyê din jî tê hebin wê kesê ê di hundirê yanî ene kesê di hundirê peyenekê de ji dervî wan wê temsîlek hebin baweriya min. Gelek baş e. Ji bilî aliyên siyasî kesayetî tê de hene? Bêguman aliyê siyasî ne partî ne yanî wê ew ê tê de bin. Dûr wê çawa ku şand her şamê di meselê teqenî de di meselê qanûnî de wê çawa ku giringîk hebe em ê îstîanê bi posporê xwe bikin ji bo ku em karibin bi hevdûr vê meselê yanî çareser bikin ku seqerat tune bin di şanda me. Emrîkî, Fransî hevpeyman çi dibêjin? Piştgêrin ji deqa ewil ji hevpeyvînê me re Fransî jî piştgêr bûn bi xurtî û ji me re gotin yanî ew rolek wan î gelekî muhim hebû. Her wiha Emrîkî jî rolek wan î gelekî muhim hebû heta ku em gihaştin vê qonaxê. Yanî şandêrê Amerîka ji Bakur û Rojhilatê Sûrî re amade bû di konfrans de û pîroz kir û ciyekê xweşiyê bû. Girêdana vî konferansê. Yanî em karin tişkî bêjin yanî Amerîka, Fransa, Ewropa, dewlet di yê giş giş tekîd dikin li ser yekîtiya Sûrî û îro wê çaxa ku piştgêriya yekîtiya Kurda dikin manata piştgêriya yekîtiya Sûrî dikin. Yanî em dixwazin vê yekê jî ragihînin ji xelkê Sûrî re ji hemû pêkhatiyên Sûrî re îro wê çaxa ku me wek Kurda me helwesta xwe kiriye, me partiyên xwe yên siyasî Pêşa bi tîfaq bûnê ser nerînek siyasî ji bo çareserkirina ji bo pêşeroja Sûrî her wiha ji bo çareserkirina Berê Silêman madem hêşta carek çûna Şamê nadiyer ez behsê nav xwe bikim nav Kurda da çi tiştek rêkeftin dê zî te cêbicêkirin mebesta min jî çareserkirina doseyên cuda cuda ez çi doseyên nexweş navekim yên girtiyan yên berzebiyan yên şer li ser babetên siyasî Bes bi awayekî giştî, bo hemahengiya zêdetir, birêvebirina baştir, hemahengiya di nêvbera hemî aliyekî de. Tiştek heye zîka dest pê bikin li navçeyên kurdî yên Rojavayê Kurdistanê, ji wî serî heta wî serî. Wela min fêm nekir deng xweşik nehat. Mebesta min, beriya çûna Şamê û piştî hingê jî, babetên girtiya ne, babetên siyasî ne, babetên nehemahengiyê ne, babetên pêkve birêvebirinê ne yên rêveberiya xweser, Babetê heta halîkariyan e ji navçeyekê bo navçeyeke din. Aha ew kengî dê dest pê bikin. Çunkî yek rêzî bi tenê axiftin nîne, vê tu waqi hebit. Yani xelk bibîne çav. Ez têgihîştim. Ev rêkeftina me rêkeftinek siyasî ye. Em îtîfaq bûne ser Rengê çareserkirina pirsgirêka Kurd di Sûriye de. Lê mesela şeraketê û îdareyê û ev tişmiştana me em li ser nesekinînê û me bi hevdû re wek bê guftûgo nekiriye. Em dibên ev heya di qonaxa din de yî ji ber ku em ev mijarana me bi hevdû re guftûgo bikira mumkin e me nikarîbû ev konferaskî wilo ava bikira û me îtîfaq bûbana ser. Bê beşê duê hêviyek heye? Îtîfaqa me ev yanî. Çawa? Konferansekê dî, beşekê dî yê konferansî hêviyek heye hîn ser van babeta jî bisekinin, çareser bikin. İnşallah. Mamosta yanî ev yanî mesela şeraketê û îdarê ev bi rengê îtîfaqê bi desthilata Şamê re inuka em bi çi rengî îtîfaq bibin doza me wê bi çi rengî meselen La merkeziyê bi rengnî dinên ev îca piştî ku îtîfaqa me wek Kurd ew şanda me bi desthilata Şamê re bi çi rengî wê çaxê îca divê bi rastî jî divê şeraketek heqîqî çêbibe, divê miletê me bi hemû mukewînatên xwe siyasî, civakî şirîkê wê desthilatê bin, yanî divê şeraketek heqîqî çêbibe. Ew meselana me bi hevdû re nîqaş nekirine. Îro ku em bêjin îdare û şeraketa îdarî û ev tiştê dibin, ev heta niha yanî ew îdara a ku bi ser PYD'ê ve Kurtî, kurtî bere Silêman, kurtî eger bersiva min bidî. Piştî konferansî çi peyameke Serok Barzanî gehiştiye we ku hîn çi bikin, çawa harîkar bin gel we de ji bo ku berev Şamê ve biçin eger kurtî behs bikî. Bêguman peyama Serok Barzanî diyar bû, nama wî hat xwendin di konfrans de. Got em piştgir in ji we re. Herin bi xelkê xwe re, bi Şamê re îtîfaqê bikin ji bo çareserkirina doza miletê Kurd. Yanî em rastî wê çaxa ku me xwe kirî yek ev redeke li ser yanî dûrxistina miletê Kurd ji îdara Şamê ye. Wê çaxa me ev gotiye em dixwazin em bi xelkê Sûrî re, bi hemû mukewînatê Sûrî re Sûriya pêşerojê bi hevdûr ava bikin. Gelek spas. Mebesta min mebesta min mebesta min axiftina dimayekî yan jî peyameke dimayekî eger piştî konferansê hebit ne. Gelek spas. Berêz Silêman Ûsû endamê Desteya Serokatiya Enekesê ji Qamişlo hîn payekê raste xwe digel me dabin. Gelek spas bû we.